Îro di salvegera çaremîn ji şehadeta xwe Şehîd Ferhat Dêrik li Goristana Şehîd Xebat Dêrik hat bibîranîn. Di bîranînê de hat diyarkirin ku Şehîd Ferhat Dêrik xwedî fikreke şoreşgerî û neteweyî bû, roleke giring di şoreşa Rojava de lîst. Di dawiyê de soza domandina xeta şehîdan şehîdan hate dayîn heta pêkanîna xeyalê wan di avakirina Sûriyeke demokrat de. Ferhad. Tu biçûk bû û tu li rêka Ferhada digerî û te wek xwe kir û tu bû Ferhad. Li ku derê bû tu Ferhad bû? Ji bo Rojava taybet hevalê Ferhad cihekî xwe yê dîrokî hebû. Yanî cihekî xwe yê di nêv siyasetê de, di nêv civakê de xwedî îrade bû û karî karî tekoşîna xwe bi îrade, bi siyaset bide meşandin. Yanî hevalekî di aliyê mesûliyetê de jî, hildana mesûliyetê li ser xwe jî hevalekî karî mesûliyeta şoreşê deyne ser milê xwe. Yanî derê herî zehmet, derê herî zehmet ew hevale çû wir. Yanî kîjan mentiqe zehmet bûya, nîga bihatiya rizgarkirin. Ji ber ku hevalekî rastî sîstem fehm dikir, sîstema rêveberiya xweser fehm dikir, sîstema civakî fehm dikir, sîstema rêxistinî fehm dikir. Eleqa tê di orta gela de gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Siryan xweşik fehm dikir. Ji bo wê ku ew hevale biçûya Kûdirê xwedî bandor bûye. Şehîdek Kurdistanî ye. Yanî li çar parçe Kurdistan kar kiriye û li başûrê Kurdistan jî ji bo tedawiyê çûbû û li wê derê şehîd bû. Lê di roja şehadeta xwe de wijdana her kurdekî di asta Kurdistan de li derve hundir hejand. Li ber çi? Ji ber dijminê me xedar e. Bi xedrekî mezin û bi siyasetekî komploger û bi sîxortiyekî kanîbû.